Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêca bi rûmet li her cih û deverên ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Tevgera Hîlala Zêrîn li Şehbayê rawestin. Gelo di destpêkê de wek wate têgeha Hîlala Zêrîn tê çi wateyê? Armanc ji Hîlala Zêrîn çi ye? Her wiha kar û xebata Hîlala Zêrîn li Şehbayê ya ku di hundir salekê de kiriye di çi astê de ye? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikevê çi ne? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî kar û xebata Hîlala Zêrîn li Şehbayê, em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yekemîn birêz Şêrîn Xelîl, endama Koordînasyona Hîlala Zêrîn li Şehbayê. Birêz Şêrîn wî bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvana xwe yê duyemîn birêz Şêrîn Reşîd, ew jî endama Koordînasyona Hîlala Zêrîn li Şehbayê birêz Şêrîn hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel birêz Şêrîn Reşîd de dest pê bikin. Mêvanên me îro her du bi navê Şêrîn in. Em ê ji birêz Şêrîn Reşîd de dest pê bikin. Belê birêz Şêrîn niha beriya ku em têkevin kar û xebata we, mirov bixwaze nas bike têkevê kûrahiya Hîlela Zêrîn. Yanî Hîlela Zêrîn di çarçoveya giştî de hem di çarçoveya teng de Tê çi wateyê armanc ji Hîlala Zêrîn çi ye? Û wek tevger, wek hereket Hîlala Zêrîn kengî dest pê kirin? Dîroka wê hinekî wîn bidin nasîn ê baş bê. Kerem bikin. Em jî bi xêrhatina we dikin û bi xêrhatina temaşevanan dikin û em kêfxweş in hiro em bîne nîvana dengê şehbe. Mijarê Hîlala Zêrîn rastî jî belkî Pir carna ne tê naskirin. Pir carna dibêjin qey Hîlala Zêrîn çi ye, peyvek e, cihek e, wateyê wê, girîngiyê wê di çima meselen bi taybet kar û xebatê me yan jî saziyê me çima nasnameyê wê Hîlala Zêrîn e. Yanî ev carna pirs dikeve Yanî mêjî pir kes e, pirs dikin, dibêjin eceb erê dibê yanî çima we ev nav li tevgera xwe kirî wek jinên ê ku xebatê çandê dikin. Ji ber ku em bixwazin nexwazin wateya hîlala zêrîn yan jî carna bi erebî jî dibêjin hîlal el xesîb. Ji ber ku me ji du peyvin yek erebî yek kurdî jî girtiye dest. Hîlala zêrîn ew cografiye an jî erdîngarî ye ku Bi giştî Merokanê bigirê dest, Kurdistanê bigirê dest. Ema meselen hîn berferehtir e. Meselen ji ji em bêjin hin arkeolojîk dibêjin ji Filastînê an jî ji Misrê dest pê dike. Em jî dizanin dema destpêkê mirovahiyê, dema em bêjin derketine yekem mirovahî berê xwe dayî Berê xwe da em bêjin Rojhilata Navî yan jî Mezopotamyayê, Mezopotamyayê jorîn erê. Me dema berê xwe da wir di wê xetê re tê. Yanî di wê xetê re tê derbazî di kêlek deriyê Sûr re derbazî deriyê Spî dibe, deriyê Spî re derbazî em bêjin Mezopotamyayê jorîn dibe. A ku îro bi navê Kurdistan tê nasîn. Erê, bi navê Kurdistanê tê naskirin. Weke forma wê weke hîlal e. Carna meselen tu tu ser meselen em bêjin nexşe meyze bikî nexşa wê hîlal e. Yanî wek dema ku heyv di di dibê em dibêjin hîlal yanî bi şeklekî ne bedr e. Erê, erê. Di wî alî de Ew reng girtiye dest. Ê ser wê esasî ew hîlala zêrîn. Dema ku tu behsa wê erdingariyê dikê bi rastî jî zengînbîna wê erdingariyê didê nîşandan. Yanî him ser erd û him bin erd. Yanî di hemî aliyan de erdingariya Hîlala Zêrîn yê ku em behsê dikinê bi rastî jî cihekî pir zengîn e. Yanî di alî em bêjin xwezayiyê wê, di alî çem û geliyan, di alî em bêjin şînayê tê ku li wê derê derdikeve belkî bi hezaran bi hezaran em bêjin şînatî derdikeve û navê wan jî hene. Yanî yê ku meselen ji mirovahiyê bûye cihê ku lê bikaribê jiyan bike û bikanibê ji wê xwezayiyê fêde bigire yanî. Belê yanî dergûşa mirovahiyê ya yekem e. Erê dergûşa yekemîn e û jê sûd girtiye. Meselen carna meselen mirov pirs dike ey temam ew erdîngariya tenê ji bo sûd jê girtiye? Na. Ji ber ku yek him alî hewayê xwe Pir baş e yanî te dî ne sar e ne germ e aliyekî em bêjin orteliq e yanî. Li wi derê meselen çar demê salê heye. Çar dem salê ne tiştekî hindik e erê jiyan dike. Meselen tu ev hemî tiştên heyî hêştine ku vê erdingariya bi vê şêwazî zengîn bibe. Li ser wê esasê tu mirovê yekemî li wi derê cihê xwe dît Û li wî derê wek dibêjin civaka xwe yekemîn da avakirin. Yanî civaka mirovahiyê yê destpêkê li wî derê hat avakirin ji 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 vê erdingariyê ji vê parçeyê derbazî hemî cîhanê bî. Yanî carna em meyze dikin em ez dixwazim vê jî bêjim. Meselen zimanê niha dinya carna pê deng dike tu meyze dikê zimanekî ne dûrî zimanê te ye. Demek peyvin hene eynî peyvê tu îstemal dike yan jî tu bi kar tînî erê peyvin hevbeş e. Ê carna mirov rastî jî dibê demek bingehekî vê tiştê heye bingehekî wê li vi derê heye. Yanî em dikanin bêjin dendika yekemîn yê şaristaniyê di alî ziman, çand, hebûn, em bêjin berhem, ked. Şekildayîna cîhanê giştî. Giştî Civakbûn, mirovahî çawa têkiliyê xwe dane avakirin, têkiliyên madî û manewî, hemî tiştên em dikarin bêjin aslanda ji wî derê derketiye. Yanî biye em bêjin biye mînaka dinyayê giştî. Ê em ev mînakê dinyayê giştî dema ku tu mirov lê jiyan kiriye, mirov li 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 xwezayiyê meyze kiriye, erê dar û ber hebîn. Yanî dar û ber hene, şînatî heye, mesela em bêjin lawir heye. Bes yê ku sûd jê girtiye mirov e. Yanî mirov ev çi kir, ev tiştê heyî jê sûd girt ji xwe re kir em bêjin çandek, pêdiviyekî xwe yan jî em bêjin jê sûd girt, bi demê re ew tiştê ku jê sûd girtiye em jê re dibêjin çand. Li ser wê esasê em dikarin bêjin Hîlala Zêrîn weke peyvekî dema ku em tînin ser ziman em çandê, çandê tînin ser ziman. Ev çanda ku dayikê yanî bi bi rastî jî bi bi kedê xwe, bi zanebînê xwe, bi em bêjin bi hemî şêwazên xwe karîbî Vê xwezayiyê heyî î ku em behsê dikinê di hundir erdingariya Hîlala Zêrîn de an jî Kevana Zêrîn de bi rastî jî dayikê jê sûd girt. Yanî ji ber wê jî em hîro dibînin carna ev jî heye. Meselen ne ji xwe serê em carna behsê dikinê ev felsefeyê ku derketiyê dibêjê dibêjê Ewropa mîna Zarokekî yanî çawa aq e. Yê ku dayika xwe şûn xwe hiştiye, xwedî lê derneketiye. Ê ev îro dayik ev dayika ku bi salan yan jî bi hezarsalan ked û êmek û em bêjin berhem dayî vê civakê, cîhanê bi giştî, rastî jî îro di rewşekî pir xirab de jiyan dike. Yanî bi di rewşekî pir em dikarin bêjin asta ku xwedî lê derneketin heye yanî. Ê em me xwest em carekî din weke. Jinên yê ku li ser vê erdîngariyê jiyan dikin, bi taybet piştî avakirina şoreşa şoreşê jinê di hundir Rojava de, em carekî din wê wê ked û çanda dayika xwedawand yê berê em carekî din nû bikin, ne ku tune ye yan jî zindî bikin. Ji ber ku berê heye. Berê heye lê ama encama derketina zihniyeta baviksalarî, desthilatdarî, derketina van zihniyetên. Qirkirinê çandên dervayî xwe. Qirkirinên çandî, qirkirinên fîzîkî, yanî hewldana ku tenê em hene û derdorî me jî nîne, em dixwazin carekî din bi riya jinê tiştê ku hatiye qirkirin, hatiye windakirin em carekî din bi bi vê nasnamê çanda Hîlala Zêrîn yan jî çanda Dayika Xwedawend li hundir. Yan jî çanda Newlêtîk, çanda civakbûyîna ya yekemîn wî derxînin holê. Em di carekî din vê çandê derxînin holê û bi rengê jinê tedî bi ji ber ku desthilatdarî yan jî kesên ku ev ked berhem dizîne Destê xwe avêtin jinê, em jî dixwazin carekî din bi jinê, bi dayika resen carekî din vê çandê ku bi rastî jî hatiye qirkirin û berve pişaftin û helandinê jî darê em ew nûbînekê çêbikin. Em bihêlin ku rastî. Ango sererastinkê çêbikin. Sererastinkê bê çêkirin. Yanî em dikarin bi vê şêwazî Hîlala Zêrîn bînin ser ziman. Ji ber ku peyv pir girîng e. Wateyê wê jî pir girîng e. Dema ku tu behsê wate dikî ew ew giştî xebatê te dide nîşandan. Li ser wê esasê jî ew peyva Hîlala Zêrîn weke peyvekî bingehîn ji bo xebata me, xebata jinê yan jî tevgera jinên çandê em dikarin bêjin Hîlala Zêrîn vê nasnamê bigirin bigirin ser xwe û gor wê jî em kar û xebatê xwe dimeşînin. Baş e. Birêz Şêrîn niha wek we qalê kirî demekî ev xwedî derketina li li xwezayê, xwedî derketina li mirovahiyê, xwedî derketina li çanda newlêtêk ya ku di Mezopotamya jorîn de pêk hatiye û bûye dergûşa mirovahiyê giştî. Yanî ji nû ve zindîkirina wê çandê. Belê niha wek tevgera we, we kengî dest bi vê kar û xebatê kiriye? Yanî niha belkî wek mijarê sazîbûnê yanî belkî dereng em dikarin bêjin wek sazîbûn. Ema wek tevgera Hîlala Zêrîn ez bawer im yanî bi salan heye. Yanî wek em bêjin wek jinên me yî hunermend Meselen dema ku tu dibê Hîlala Zêrîn, tu behsê çanda dayika Xwedawan dikê, tu behsa jinên hunermend dikê, dayikên hunermend dikê, ji ber ku ev dayik berê hebîn. Meselen jinên hunermend berê hebîn. Eyşe Şan hebî, meselen hunermendê nemir Meryem Xan hebî, Gulnaz hebî, yanî Şîrîn hebî. Yanî hunermendên nemir pir hebîn. Lê ema ev Piştî derketina Tevgera Azadiyê mesele hevalên ku di oxira hunerê û çandê de jî heval şehîd jî ketin. Yanî em dikanin bînin ser ziman Şehîd Mizgîn yanî Şehîd Mizgîn, Hozan Mizgîn yê ku erê Gurbat Ayli di yazdî Gulanê de şehîdê zetî me bîr anînê Şehîd Mizgîn bî. Yanî rastî jî li beremberî hemî hevalên şehîd mirov bejnê xwe jî ditawînê. Yanî meriv dikanê bêjê ew ew nasname piştî ku derketina yanî ew nasname piştî piştî ev şehadeta hevalan piştî ev kedê Jinan hunermend yê ku bi salan ked dane û lê ama di hundir Rojava de, di hundir şoreşa Rojava de wek sazîbûn yanî xak sazî da avakirin bi navê Xebata Hîlala Zêrîn Şekil girt. Şekil girt bi di sala 2006 bî. Yanî 2016. 2016 Di wê di wê demê de weke em bêjin weke sazî derket ortê. Arta li gor wê ji ber ku berê û tenê wek sazî nebû. Yanî sazîbûnê tevgera me nebû. Meselen xebata me hevbeş bî. Yanî erê meselen. Me kar dikir, meselen hevalên jin kar dikir, meselen xebat dikirin, hunermend jî hebîn lê ema di koman de cihê xwe digirtin. Lê ema bi rengekî hevbeş bî. Ema dema ku bî sazî, dema ku bî sazî weke saziyekî xweser niha tê naskirin, ew jî di 2016 de hat avakirin û em bêjin li hemî kantonan weke navend xwe bi rêxistin kir û kar û xebatê xwe da destpêkirin. Baş e, em ê herin gel Birêz Şêrîn Xelîl. Birêz Şêrîn niha Birêz Şêrîn Reşîd jî qalê kirî yanê wek dîroka Hîlala Zêrîn vedigerê ku derê girîngiya navlêkirina wê, destpêkirina sazîbûna wê îro jî di encamê de wek tevgera we Hîlala Zêrîn îro li Şehbayê kar û xebata xwe dike. Mirov eger were bixwaze aliyê we yê rêxistinî, niha li Şehbayê hûn çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmaya we yê kar bi çi şêweyê ye? Destpêkê em xêratina we dikin. Em jî îro kêfxweş bûn em derbasî televîzyonê bûn. Destpêkê yanê wek hevalê min jî got girîngiya Hîlala Zêrîn, dewletmendiya Hîlala Zêrîn em jî dixwazin carekî din nû ava bikin, sererast bikin. Kar û xebatê me yê Hîlala Zêrîn di piştî em derbasî Şehbayê bîn piranî yanê milî me yê hunerî û rêxistinî em bi hev re dikin. Çi milî me yê guven dibe, stran dibe, şano dibe, perwerde dibin. Yanê piranî em di vê vê derbarê re kar xebatê xwe di dirî Şehbayê dimeşînin. Em zêdetir dixwazin, em dixwazin di milî mehrecana de jî yanê kar û xebatê me zêdetir jî hebe. Yanê heval jî Çiqasa bibin di di mehrecana de rolekî wan î pir mezin û sereke jî hebe. Zatî hê sal yanî piranî hê sal mehrecen jî me yanî da meşandin. Mehrecenê me wek jin me xwest tê de ci bigirin di milî govenda bê Di milî şano de bê Mehrecen Mîtan ya pêncemîn çêbî. Me jî cid tê de girt wek Hîlala Zêrîn wek nasname. Belê birê Şîrînzanê em ê werin ser kar û xebata we. Niha berî kar û xebata ku wîn pê rabûne wek sazîbûna we li vê derê çawa xwe rêxistin dike? Te dî li vê derê kamp jî hene û him jî navçe hene. Yanî aliyê we yê rêxistinî bi çi rengî ye? Yanî wîn di hemî gunda de hene, tine ne, wîn çawa xwe rêxistin dikin, milî wey tevgerê çawa ye? Niha di milî me yî rêxistinî destpêkê em hatine Şehba me xwest nûnerê me jî li gunda jî hebin yanî li navçeyê jî hebin. Lê ama hinekî me xwe topî hev kir, me xwe topî hev kir di sazîkê de me xwe topî hev kir. Lê niha piştî Piştî du salan me xwe topî hev kir. Em niha carekî din em dixwazin li navçeyê din em dîsa xwe ava bikin. Beşekî me di hundirî çandê de wek Hîlala Zêrîn, nasnameyê me Hîlala Zêrîn em carekî din xwe ava dikin. Niha di kampa de yanî nûnerê we hene? Di navçeyê de, di kampa de? Niha yanî merkezê me yê esasî Serdem e. Kampa Serdemê. Zatir milî me yê Rifat jî me ava kiriye, Babinis me ava kiriye, Tiliqreh me ava kiriye. Yanê me xwest wek jin, wek nasnameyê jin Hîlala Zêrîn di Guderê de ava kirin. Me carekî din em dixwazin. Hema lê we hîne berdewam e, we temam nekiriye. Me hîn temam nekiriye lê ema em dixwazin yanê vê salê me yî pîşî me em dixwazin di hemî navçeyê de em hebin. Em carekî din xwe ava bikin. Belê birê Şîrîn niha te dî li vê derê du pêkhate sereke hene. Him pêkhateya Kurd him jî ya Ereb. Pêkhateya Ereb tevlibîna we ya Hîlala Zêrîn ango danasîna we ji wan re di çi astê de ye? Niha em bibên wek danasînê me yê Kurd û Ereb yanê em dixwazin yanê em di mesela di milî me yê heştê Azarê û Newrozê de yanê em dixwazin Em dixwazin grûpên me yê ereb jî hebin, kurd jî hebin. Yanê em ne tenê em xwe dest bigirin. Em pêkhateyê din jî dest pê bigirin. Em bibên em hemû pêkhateyê di Şehba de em bi hev re jiyan bikin. Lê ema em di wê milî de astengî dikişînin. Yanî. Em bixwazin nexwazin yanî milî me em hîn negihîştine wê astê ge em grûpekî nû ereb ava bikin ser xwe biskin lê em em hewl didin em hewl didin em grûpî nû ava bikin lê em demê me yî niha de em hîn di wir de em astengiyê pir dikişînin. Beşdarbûna pêkhateya erebî ya Hîlala Zêrîn heye lê tune ye. Na tune ye. Haliye niha demê me yî niha de yanî hinekî kêm e. Yanî. Sedema wê çi ye? Min got yanî sedem. Astengî wîn dikişînin çi ne di wê milî de? Astengî em dikişînin em bixwazin nexwazin miletekî teng de jiyan kiriye mêjî wî yanî ne wek miletî kurd e. Yanî heyanî ew milet. Yanî girêdayî wek dibê bîeta wê tê de jiyan dikin e. Edetên teqalîdên wan jiyanê wan boşqetirî jiyanê kurd e. Em dixwazin em dixwazin em bi yek bin. Em hemî pêkhatayê bi hev re jiyan dikin lê ema em astengî dikişînin. Hetanî niha em wek Hîlala Zêrîn em dixwazin em dixwazin nûnerê me yê erebî jî hebin, hevalên me yê ereb jî hebin, kurd jî em tevlihev bin lê ema me hîn ew tişta ava nekiriye. Yanî em bes hewldanê me hene ji bo wê. Niha birêz Şêrîn niha ew meselen li gorî tevgera xwe, li gorî adet û teqelîdê xwe ew xwe bi rêxistin bikin yanî tedî pêkhateya ereb bibe wek kurd nabe ya kurd bibe wek ereb nabe yanî wîn jê re şîrove bikin wek divê zelal bikin ew jî li li gorî ku ew dixwazin li gorî nasnameya wan li gorî wek divê pîvanên wan Ew jî tevgerek xwe çêkin yanê têkevin Hîlala Zêrîn û ew jê re dayî nasîn. Niha ji bo pêkhatê Ereb yanê hewldanî wan wek jin xwestekê wan hene. Însanekî hez jiyanê azadî bike wê wê pir tiştî bike. Lê ema di milî me yî Şehba de em kêm mane. Niha di milî me yî Tabqa û Reqa deverê der der derdorî me de belkî bêtirî Şehba ye. Yanê mêjiyê me li vi derê hîn kem kêm mane. Yanê em dixwazin yanê niha mesela belkî hevalê xurt hene beşdar dibin lê ema ji wek jin xwe tê de bibînê em pir kêm tê de mayî. Yanê em hewl didin em jin jî pê bigihîn wê astê. Yanê di mesela pêkhatê me yê ereb niha mesela belkî grûpekî xwe yê govendê çêkirine Derdikevin şahiya jî lê ema jin hîn naxwazin jinê wan ji wê çarçovê derkevin. Bes hej azadiyê dikin. Yani tu vê re nîxweş bikê, tu derbikevê yani hej dikin. Mesela dixwazin ji wê ji wê çarçovê teng, wê qalibî teng derkevin lê ema hîn negihîştine, hîn negihîştine wê Tamamiyê wê wê zanebînê. Belê, çi gerek e ke heta wîn wê wek dibê wê hacizî heye wê bendavê em derbas bikin. Niha ji bo wê hacizî gerek em kar û xebatekî herî yanî. Gerek rê û rêbaz wan guhertin. Gerek em wek Hîlala Zêrîn yanî em carekî din Em wek nasnameyê jin gerek em rêxistinî, em carekî din derbozî navçeya ereb bibin. Em bidin nasîn girîngiya jin çi ye. Yanî gerek em carekî din lêkolînekî din bikin em wek Hîlala Zêrîn di vê milî de belkî em kêm mane. Gerek em carekî din lêkolînekî em bikin ji ber em kanibin wê jina ber xwe bînin. Yanî te dî te jî got, birêz Şêrîn jî got, Hîlala Zêrîn ne tenê ji bo Kurd e. Hîlala Zêrîn erdnîgariyek e, yanî wek dibê cografiyeteke li wê derê dergûşa mirovahiyê ye. Yanî ne tenê ji bo Kurd e. Mirov eger kar û xebatekî bike wek dibê hîne di wek dibê zelalbînekê çêbike li bi nirîna min yanî wê bandor bike, wê Beşdarbûn çê bibe? Ê ê çê bibe min ji te re jî got yanî wê demekê jê re gerek e. Niha di milî me yî belkî derva de reqa û tebqa de yanî heval yanî jin hez hez dikin hez dikin derkevin. Berê li wê derê çima wisa ye li vê derê wisa ye? Yanî bi nirîna we çi ye? Nirîna me belkî kar û xebatî me pir kêm mayî. Yanî ev jî sedemek e. Belkî pir em kêm di vê milî de mane. Yanî gerek em xwe pêgînin wê pêkhatê jî. Em ji me got yanî em jin ber xwe bikişînin. Belkî em em elimî ne, em wek kurd elimî ne azadîkê. Em ser jiyanekî mezin bîne. Lê ema hewno pir teng mezin bîne. Wextê tiştekî dibînin bîna azadiyê tê hez dikin. Yanê gerek em zû zû xwe pêgînin lê em mane me got em kêm mane wela. Belê baş e. Em ê werin gel birêz Şêrîn. Ez dixwazim tiştekî derbarî vê mijarê ser hevalê ku behsê dike ez temam bikim eger derfet heye. Erê niha em bixwazin nexwazin em çima zehmetî li vi derê wek Hîlala Zêrîn alî pêkhateyê me yê Ereb zehmetî dikişînin li vi derê ne bi vî rengî mesela em bêjin alî tabqa û reqa û cudayê yanî rastî jî li vi derê ne ku nebûn demekê hebûn lê ema Temam jî nekirin. Niha em bixwazin nexwazin tu cografiyekî di ciyan dikê hemî cografî te dûrpêç kiriye û dûrpêçkirina te tu eleqedarî bi alî rejîmê re. Ê ev bi serê xwe nêhêlê. Belê, tirsekê ava dike. Yanî heta ne tenê alî hevalê jin. Yanî belkî rast e tiştê heval dibê 100% Yanî parê me jî tê de heye, ne ku em em nabêjin parê me tê de heye kêmasiyê me yê jî. Lê ema di alî din de jî dema ku tu di hêlê alî xebatê giştî jî meyze dikî eynî rêbaz jî heye. Ji ber ku hewldan hene lê ema temam nabin. Ji ber ku têkilî alî rejîmê te dî em bixwazin nexwazin mubeşer têkiliyekî heye. Di wê aliyê de Mirovên ku li vir jiyan dikin hîne ne di wê baweriyê de ne ku tam xwe bidin vî xebatî. Heger têkevin wê baweriyê tam xwe bidin vî xebatî, wê demê dikanin rehet rehet tevlî kar û xebat bin jin dibe an jî mêr dibe. Yanî ew ferq nîne. Ji bo wê min xwest ez ser vê mijarê temam. Belê baş e. Birêz Şîrîn niha ez ê ji we bipirsim. Wek Hîlal û Zêrîn niha kar û xebatê ku hûn li vê derê dikin, hûn di kijan çarçoveyê de dikin? Yanî tiştê hûn pê re mijûl dibin, govend in, stran e, şano ye, fîlm in. Yanî hûn çi re mijûl dibin? Komîteyê we yê çi hene? Niha wek hevalê min got, ez ê tiştê ku alî şano, govend û stran ev hemî komê me hene. Yanî ev beşê me hene. Komîtê me jî hene. Yanî komîtê me yê perwerdê heye, komîtê me yê zarokan heye, komîtê me yê ragihandinê heye, erşîf û maliyê heye. Hemî rehendê me hene. Yanî hene. Di kar û xebata me wek Hîlala Zêrîn ev komîtê me hemiyan hene. Komîtê me jî li gor wê kar û xebatê xwe didê meşandin. Dema ku tu dibê komîtê muzîkê Hemî grûpên muzîkê girêdayî komîtê muzîkê ne. Dema ku tu dibê komîtê govendê hemî govend yê xebatê govendê dikin girêdayî komîtê govendê ne. Dema ku tu dibê komîtê zaroka hemî xebatê zaroka dikin girêdayî komîtê zaroka ye. Yanî di vê ewê de di vê çarçoveyê de komîtê me jî hene, komîtê perwerdê jî hene. Yanî karê hevalê min got him alî rêxistinî Him alî em bêjin hunerî jî, çandî jî ke bêtir mijarê perwerdê em digirin dest. Ji ber ku huner bê perwerde nabe yanî. Belê, ew perwerdê we çi çarçoveyê de yanî? Yanî perwerdê me em piranî çarçoveyê ku him alî fikr û felsefe digirin dest, fikr û felsefê yê Rêber Apo. Ê din jî em mijarên ku girêdayî karê me. Yanî girêdayî karê hunerê. Em bêjin mijarê carna filmekê em derdixînin. Em dibêjin îşte vê filmê meyze kin ka nirînê we çi ye. Carna meselen ji bo hunerê, muzîkê, ji bo hunermendekî. Yanî perwerdê me di çarçoveyê Çand û hunerê de zêdetir carna em didin û û kêlek wê jî mijarên îdeolojîk û siyasî jî em bi hevalê xwe re parve dikin. Belê, belê baş e. Em ê herin gel Birêz Şêrîn. Birêz Şêrîn niha kar û xebatê ku we kiriye. Yanî te mirov eger bigirê dest di hundir salek du sal de bêguman we gelek kar û xebat kiriye li gorî komîteyê we Ger govend dibe, stran dibin, şano dibe, yanî alî çêkirina fîlman dibe. Niha we wek Hîlala Zêrîn we di çi de beşdar bûne, we çi kar kiriye, karekî serbixwe be an jî wîn beşdar bîne bi tevgera çanda demokratîk re an jî bi desteya çandê re, we çi kar û xebat kiriye? Zetî kar û xebatê me vê di salê dawiyê de me kirine. Yanê piranî me xwest heval beşdarî mehrecana bibin. asta wan di mehrecanan de were bêlikirin. Em çiqasa bibin belkî di şahiyê biçûk de netên bêlikirin lê ema di mehrecanan de asta wan bêli dibe. Zetî di vê di salina de pir mehrecan jî hatin çêkirin. Mehrecanê yê Berçem çêbû, yê Seme çêbû û. Ê Berçemê çi bû? Şehîd Berçem. Hemû govend bî, stran bî, şano bî û ji hemî dever hatin. Yanî ji Cizîrê bî, ji Tebqa bî, Reqa bî li Helebê çêbû. Li Helebê çêbû lê ema ji Şehba û Heleb û Tebqa û Reqa li hemû tevlê bûn. Em jî wek Hîlala Zêrîn Komekî me yî strana derbazî ê mehrecenê Berçem bû. Ew jî. Hûn bi koma strana derbazî wê bûn? Hemî hevalê jin bûn. Di milî esturmana de, di milî dengbêjî de hevalê jin bûn. Ew jî ciyê serbilindiyê ye. Îro hevalê jin di wê milî de esturmana bi xwe lê din. Zatî di vê dawiyê de jî mehrecanek ser asta Bakurê Rojhilatê Sûriyê çêbî. Me xwest grûpekî me yê govendê ji dew du kesa derbazî wê milî bibe lê ema bi rengekî din. Me xwest ji bo yî em tim di mijarî Efrînê de Efrîn de nemînin, me xwest bi cilên din, bi bi herêmê din carekî din xwe ji xwe re bikin ne tenê Efrîn heye. Hemû çar parçeyê Kurdistanê heye. Bi herêmê Agirî derketin. Ê. Yanî girêdayî çanda herêma Agirî, Serhedê. Serhedê derketin. Me me xwest yanî em ne tenê Efrînî ne. Yanî parastina çanda wê derê jî bikin. Xwedî li wê nasnameyê jî derkevin. Em hemû çanda dest bigirin ne tenê çandê Efrînê. Di vê dawiyê de jî zatir mehrecenê Mîtan çêbû. Di wê mehrecenê de jî Belkî me qederî heft hevalê jin. A mêtan tenê girêdayî şano ye. Şano bî, tenê şano bî. Qederî heft heval jin tê de ciyê xwe girtin. Ew jî bi navî Çeper bî. Û du şano derbazî mîten yê pêncemîn bîn. Yek jê Tîrêj bû û yê duyemîn jî Çeper bû. Yanê Em hewl didin em wek jin yanî em di hemî mila de jî hebin. Ne tenê niha di milî me yî hunerî de yanî em pir kar û xebat dikin yanî ser em dixwazin heta stranê me hevalê jin binivîsînin. Yanî di vê çarçovê de jî em dixwazin perwerde li ser vê alî jî bidin. Ne tenê em derkevin ser dikê û strana bêjin. Yanî peyv jî ê hevalê jin bin, wek dibê muzîk, kesê ku lêdanê jî bike û kesê bistrê jî gerek giştî xoser be yanî awan be. Belkî di vê dawiyê de perwerdek li ser asta Bakurê Sûriyê çêbî. Me du heval jin derbasî perwerdeyê kirine ji milî stûdyo de. Me xwest hevalê jin wek nasnamê jin di milî stûdyoyê jî xwe fêrî bikin. Zanibin deng qeyd kin, daxin û jin bi xwe. Tevahî ziraviyên çandê gerek jin bike. Yanî em dixwazin jin em çiqasa bibin rengê jinê di hemî tişta de başqe bê. Niha çiqasa bibê di jiyanê xweşik de jin didê. Em dixwazin di wê milî de jî hestên jinê bêli bikin. Di strana de çi di gotin dibê, çi di tecîlê de bê, çi di teswîrê de bên. Yanî heval hevalê min jî got yanî komîteyê me yê ragihandinê jî di hundirî Hîlala Zêrîn de heye. Em dixwazin belkî ev di salê dawiyê de wek jin klîp Di Şehbayê tê çêkirin belkî carê yekemîn jin klîpa derdixin û me derhîner û teswîr û montaj dikin. Yanî belkî di milî Şehba de carê yekemîn çêdibe. Ê me xwest em vê govna bê. Ew klîp klîp di derbarê çi de bê? Zatir me di vê salê de Me du klîp yanî derxistin. Yek ji bo ser jinê bî yanî û yê didiyê jî û yê duyemîn jî ji bo jinê ser jinê bî yanî hevalê jin yo zikiribîn. Me xwest yanî helwestê jin derkevin. Yanî em tenê ne hunerî dest bigirin. Em tenê ne ne hunerî ne. Em di milî xwe yê rêxistinî de jî em jin xwe ava bikin. Belê, baş e. Birêz Şêrîn te dî we di nava xweftinê xwe de qalê kir wîn beşdar Mihrecana bi navê Şehîd Sema jî bîn. Mihrecana Şehîd Sema çarçove çi girt destê? Yanî tenê stran bîn, govend bî, yanî çi cureyê wê çi bî? Niha yê Mihrecan Sema tenê li ser rastê Şehbayê çêbî. Yanî ne ser rastê Bakurê Sûriyê tenê Sema Şehbayê hat çêbû. Grûpekî me beşdar bû ji dew du keso dîsa derbazî bî. Tenê govend bî. Yanî Sema tenê govend e. Yanî ji bo wek dibê dema navê Şehîd Sema tê gotin yanî mihrecana govendê. Wek te dî mêtan şano. Eh. Yanî niha her yê me yê berçem hemî hunerê bi xwe re tînê. Govend e, stran e bi hemû beşê wê. Lê ema bî Sema Tenê govend e. Bî mîtan tenê şono dest xwe digirê. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Şêrîn. Birêz Şêrîn hate dî, Birêz Şêrîn Xelîl jî qalê kirî, yanê gelek kar û xebat wek Tevgera Hîlala Zêrîn we dest pê kiriye. Lê ema hîne jî tê xwestin wek we her do jî daxaftinê xwe de gotiye. Niha Hîn diha bêtir yanê wînê çi bikin di demê pêş de astengiyên ku baro derdikevin te dî yek jî astengî tevlîbûna pêkhateya ereb an jî bi rêxistinkirina wan li gorî pîvanên wan ê ne ev jî astengiyek wekî din astengiyê ku baro derdikevin çi ne hîne kar û xebatê ku wînê bikin dibê hûn çi bikin. Yanî bi rastî mijarê xebata çandê bi taybet dema ku girêdayî jin em bikin astengî hene. Yanî carna em dibêjin tenê di pêkhateyê ereb de heye ama di pêkhateyê me kurd jî heye. Yanî ev astengî girêdayî adet û teqalîdê me yê civakê ne. Girêdayî dîn e, girêdayî yanî Mijarên cuda cuda me re dixwaze bê. Lê bêtir weke weke xebatê me yê Hîlala Zêrîn di alî em bêjin asta yanî çawa em wê astê hunerê bikin yanî astekî hîna baştir. Niha meselen em bêjin mamostê me pir zehmet di alî mamoste. Meselen mamoste heya em mamostekî bînin pêwîst e em biçin Helebê biçin Cizîrê. Mamoste ji bo fêrkirin, fêrkirina cûreyên muzîkê. Mesela em bêjin îşte ji bo fêrkirinê tembûrê ye an jî fêrkirinê gîtarê ye an jî fêrkirinê yanî xebatê ku tu tu dimeşînê eger mesela mamoste ji bo ku tu peyda bikî zehmetî di wir de em jiyan dikin. Ji ber wê jî Mamosteyê me niha yê ku mamosteyê li gel me xaxa perwerde dikin. Yanî rast e astengî ye lê ama Xuluqkarî heye. Ew astengî nehêlê ku bibe bend. Bi xaxa xwe fêrî amûra dikin. Yanî niha mesela em bêjin mamosteyê me yê kemanê belkî ne em bêjin ew asta herî bilind e lê ama gor Hewldanê wê, gor tevgerê wê, got ku bixwaze xwe di vê xebatê de kûr bike, lêhûrbînekî wê heye. Heye, meselen komê wê hene ber dielmînê, zarok hene dielmînê yanî em bêjin temenê biçûk heye heya temenê ciwan heye. Yanî ji bo pêşxistina em bêjin amûra pêşxistinê milî muzîk û milî govend û milî şanû de ew heval hewldan hene yanî xebatek tê meşandin. Rexmî ku di milî mamosteyan de di milî estûrmanan de astengî hene yanî di wî alî de jî em astengî dikişînin. Lê ema ji bo ji bo hevalê jin nabe bend. Yanî tu caran nabe bend. Yanî xaxa avakirin pir girîng e. Di cihekî de ewqas zehmetî heye lê ema dîsa jî afirandin jî heye. Ewqas xuluqkarî jî heye. Belê. Ewqas meselen avakirin berhem jî tê der. Yanî mirov tiştê ku jê kêfxweş dibe Ciwanên me dikarin niha bibin kesayetên xiliqdar. Yanî carna zehmetiyê dikişînin diçin meselen cihekî din ji bo bielmin amûrekî. Yanî erê belkî zehmetî jî dikişînin ema xwe. Şirîn yanî ji bo derbaskirina vê astengiyê yanî wek Hîlala Zêrîn wî qet pê fikirîne wek peymangehekê vebikin. Peymangehekê ji bo wîn mamosteyên ku pêwîst ava bikin yanî. Zatî ji bo mijarê peymangehê ew zatî dîrase heye. Yanî belkî alî me de wek Hîlala Zêrîn hîn ew zehmetî heye lê ema di alî tevgera çanda tevgera me yê çand û hunerê ew xebat hatiye meşandin lê îne jî nehatiye vekirin. Yanî wek peymangeh cih û tiştê wê, hazirtiyê wê hatiye kirin lê ema hîne dest pê me dest pê nekiriye. Zetî ew dest pê bike dîrek men em jî dikarin xebata xwe di wê derê de xurt bikin. Yanî em wek Hîlala Zêrîn di di hundir çandê de jî xebatê xwe dikarin bimeşînin. Ji ber ku hemî hevalên ê ku xebata çand û hunerê dikin, di xebata çand û hunerê yê giştî kar dikin, hemî hevalên ku li wê derê nasnama wan Hîlala Zêrîn e. Yanî em meselen di wê derê komê me yê xweser jî hene, li gor wê heval tev digerin. Niha ji bo zêdetir em bikaribin vê hunerê yan jî vê alî çanda ku em behsê dikin ê em hîn xurt bikin, Hevalê got, Me hevalên xwe şandin ji bo perwerdê stûdyo, wê demekî dirêj jî bimînin. Me hevalên xwe şandin ji bo perwerdê sînema. Me hevalên xwe şandin ji bo perwerdê govendê. Yanî bi hemî şêwazan perwerde li ku derê vebibê, ji bo asta hevalan xurt bibê, dîrek me tevgera me heye. Yanî em hewl didin bikaribin yanî Astekî ji hevala bidin çêkirin demê pêş ji bo zarokên me ji bo cihê xwe di vê xebatê de hîn zêdetir yanî bikaribin bigirin û xebatê jî pir zengîn jî bikin. Baş e. Birêz Şêrîn niha te dî wek we qalê kirî yanî tevgera Hîlala Zêrîn ji bo pêşî lêgirtina pişaftina ku li ser civakê hatiye meşandin Ji seranserî dîrokê dema desthilatdarî derdikeve heta roja îro wîn bikaribin ev pişaftina li ser civakê tê kirin, li ser tevgera wê, li ser çanda wê, li ser hunera wê, li ser adet û teqalîda wê, rabûn rûnişkandina wê tê. Yanî tevgera civakê bi giştî wîn pêşî li vê bigirin. Yanî wînê li hemberî vê. Te dî we qalê kirî û nastengiya jî dikişînin hem dolî civaka kurdî de jî hem dolî civaka pêkhateyên din jî wîn astengiya dikişînin. Yanî wek Hîlala Zêrîn di projeyên we de yên pêşerojê de çi di bala we de da ku wîn ne tenê dolî muzîkê de ne tenê dolî govendê de ne tenê dolî sînema de yanî dolî Avakirina çandekî civakê ya resen ya berê ango zindîkirina wê wînê çi rêbaza bimeşînin? Yanî ji bo zindîkirina rastî jî ev çanda kevn yanî ku niha em zetî di rewşekî de yan jî di demekî de em niha jiyan dikin di dema teknolojî ye. Yani rastî jî demê teknolojiya pir zehmet e tu çanda heyî hinekî ji nû va bînê ser ziman, ji nû va meselen em bikaribin bikin mala mala hemiya. Yanî ew zehmetî heye ne ku tune ye lê ema bi riya dîsa jî carekê din bi riya em bêjin şevbêrkê ku em di hundir civakê de derdixin yanî şevbêrkên çandî yanî şevbêrkên hunerî di wê alî de meselen di nav civakê de tevgera me, sekna me ew zêdetir. Ji ber ku tu bixwazê nexwazê dema ku tu dibê endama çand û hunerê yan jî tu dibê endama Hîlala Zêrîn sekin cuda ye. Ev bi serê xwe ji bo ku tu bikaribê rastî jî ew çand û exlaqê berê ji nû ve carekî din bikê mala mala xwe û mala giştî sekin pir girîng e. Ser wê esasê jî yekem mijara me meselen piranî perwerdê me di wê alî de di wê çarçovê de tê meşandin. Alî sekin de sekinê me, sekinê hevalê me, di alî cil û bergê me Yanî ew em biçin ku derê gerek cudahiyekî hebe yanî. Nasnameyekî bide. Nasnameyekî me hebe di alî zimanê me de. Meselen rast e belkî cina de em wek civakê diaxivin ema tu çî cihekî din jî pêwîst e wek ziman parastina wê zimanî bê kirin. Tu çî cihekî ji bo çanda te winda nebe pêwîst e tu wê çandê biparêzê. Yanî pêwîst e bi hemî şêwazan Tu bikaribê çanda xwe yê heyî jî û yê bi hezarsala heta roja îro dayika me parastiye em jî biparêzin. Yanî bi rastî jî berê berê. Me digot yanî carna ez dixwazim vê mînakê jî bêm. Meselen berê dayikê me fîstanê kirmanckî xwe dikirin, em dibêjin kirmanckî efrînî xwe dikirin, meselen me fey dikir. Me digot me digot anê tu çû vê cilê xwe dikê. Ji ber ku me em neketibîn ferq. Belê ew bandora kapîtalîzmê ser civakê yek jê ew e. Ji ber çanda xwe ve fey dike, fedî dike. Anê îşte gerek tu dileme xwe kê, tu daqûm xwe kê, tu çi vê fîstanê xwe dikê. Yanî Ev ev bi serê xwe dema ku tu derbas bikê bi serê xwe Şoreş e. şoreşek e. Niha em deme ku diçin cihekê jî na ez dest pê ke min dibe min cilê xwe yê Efrînî xwe kin. Yanî ji ber ku tu dema ku tu wê heşq wê hezkirinê nêzî vê tiştê dibê dema ku tu nas dikê tu dikevî kûrantiyê tu dizanî dijmin çima dixwaze tu ji vê cilê aciz bibê Ê dema ku tu nas bikê beremberî wê jî hêrsek didê nîşandan. Ê ev pir muhim e. Ji bo ku tu di nav civakê xwe de bidê hezkirin gerek tu destpêkê li xwe bidê diyarkirin. Eger te li xwe da diyarkirin te bi xwe jê hez kir wê demê jî civaka derdorî te yê jê hez bikê wê bixwazê jî wala rastî jî niha meyze bike hemî saziyên me berê xwe didin xebata Hîlala Zêrîn. Meselen dibêje heval Ew kê şevbêrgekî çeke em çawa çêbikin? Ya jî cil û bergê em çêbikin em çawa çêbikin? Cil û bergê we pir xweşik in. Mesela ev yanî dema çav dibînê xweşik e ew di hundir civakê de bandorekî pir mezin çêdike. Ji ber wê jî çalakiyên Hîlala Zêrîn ne tenê mijara hunerê, mijara çandê jî ji ber ku mijarekî pir girîng e. Belkî berî vê me hinek tişt çêkirin sala borî me zindîkirina rojên berê wek bername çêdikirin. Tiştê cil û berg, xwarin, meselen têkiliyê civakê me ew tişt demekê çêkir. Jê û şîn de me çêrokên me yê berê, çêrokên me yê berê yê ku dayikê me ji zaroka re xeber da, me piştre ew bername jî çêkir. Yanî ji bo ku di bîra bîra mirov ne nare yanî bîrê mirov hafize bê. Ser wê esasê yanî xebatekî bi vî rengî tê meşandin. Çiqas em bêjin em kar jî bikin belkî kêm e jî. Yanî bi rastî jî pir hîn gerek e ji bo ku em bikaribin vê xebata heyî bi hîn zêdetir bi alemê bidin naskirin. Ji ber ku ez vê jî bêjim dema ku strana Keziyê Sûr derketiye belkî hevala guhdar kir ew 20 deqe bîn. Yanî bi rastî jî bandoreke pir mezin yanî kir. Ji ber ku nasnameya jin da nîşandan. Di alemê de dema ku me ev stran daxist ser YouTubeê yanî bala pir kesî kişand. Yanî dêmek xebatekî heye lê ama ev xebat pêwîst e hîne dengê xwe bilind bike bigînê yanî hemî Cîhanê ku ji bo ku me ne tenê wek Kurd me nas bike, çanda me jî nas bike, em kî ne û em çi ne û çanda gelê derdorî me jî nas bike. Belê, baş e. Em herin gel Birêz Şêrîn. Pirsa dawî em ê ji we bipirsin Birêz Şêrîn. Bêguman yanî mijar gelekî fireh e. Te dî dîrokê digire nav xwe, şoreşa Rojava digire nav xwe, şoreşa gelan tevahî digire nav xwe. Lê emo dema me jî qedî em ê pirsa dawî ji we bipirsin. Niha pirsa dawî Birêz Şêrîn wek pêşerojê de wîn ê çi bikin? Te dî Birêz Şêrîn jî qalê kirê ku gelek ked û xebat pêwîst e da ku em tiştê berê zindî bikin ya jî çanda civaka ya resen em ji nû ve zindî bikin. Di plansaziya we de çi heye demê pêş de yanî? Niha di plansaziyê me yê pêş de zatir wê carek din mehrecenê Berçem û ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çêbibe carekî din. Belkî li vê milî çênebe lê ema li milî din were çêkirin. Û yê duyemîn wek Hîlala Zêrîn em ê du perwerde vekin. Perwerdê me jî wê milî Şehba û Helebê dest bigire. Yê govendê û yê muzîkê. Yanî em me xwest carekî din heval belkî heval jî behsê kir yanî di milî mamosta de em astengiyê dikişînin em dixwazin bêtir hevalê jin wek kedêr ino di şehba de were dîtin. Yanî belkî em hevala ji derve jî mamoste bixwazin werin bidin. Zatir em ê di plansazî me yê pîşê me de em ê du perwerde yanî hunerî vebikin. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro me re bê mêvana me yekemîn birêz Şêrîn Xelîl, ew jî endama Koordînasyona Hîlala Zêrîn li Şehbayê. Birêz Şêrîn gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas ji bo we jî û em kêfxweş bûn em beşdarî televîzyonê bûn. Lê carek din em we spas dikin. Her wiha em spasiya mîvana xwe yê duyemîn birêz Şêrîn Reşîd ew jî endama Koordînasyona Hîlala Zêrîn li Şehbayê. Birêz Şêrîn gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Em jî spas dikin. Yanî beşdarên beşdarbûnekî xweş bû û em kêfxweş bûn îro em bûn nîvanê dengê Şehbayê Rojava. Belê, dubare silav û rêz ji bo we her du. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava û heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.